Dîsa ji sûretê Toba ayet 63. Elem ye'lemû Ma qey vana nizanin? Ma qey ev kafir nizanin? Go ennehu muheqeq men yuhadidillaha ve rasuleh Kesê go li ber Xwedê û Resûlê wî rabe, muxalefet û isyaniya Xweda û Resûlê wî bike, Fe enne lehu nara cehennem, muheqeq jê re agirê cehennemê heye û xalîden fîha, wê ebedî tê de bimênê. Ha zalîkel xizyul azîm. Ha rezîliya mezin, şerpezebûna mezin ha ev e ha. Naxwe kî muxalefeta Xwedê û Resûlê wî bike, agirê cehennemê jê re pîroz bê. Rezîliyeke mezin, şerpezebûneke mezin jê re heye. Erê. Ha were bîne. Çavayê Firdews. Erê. Dîsa suretê Nur ayeta 63. Felyehzer, bila xwe biparêzin, bila xwe muhafaza bikin, ellezîne yuxalîfûne an emrihî, ew ê ku muxalefeta emrê Xwedê û pêxember dikin, bila guhdarê xwe bin, en tusîbehum fitneh, ku wê belakek, ezabek bi ser wa de were, ew yusîbehum ezabun elîm, yan ezabekî bi êş û dijwar wê bi ser wa de were. Yanî evê ku hûn muxalefeta emrê pêxember dikin wê fitnekek li vê dinyayê û li axiretê jî ezabekî bi êş wê bi ser we de werê. Ka hûn karibin xwe ji vî ezabî xilas bikin de kerem kin xwe jê xilas bikin. Hûn nikarin xwe jê xilas bikin. Li vê dinyayê jî wê ezab ser we de werê û roja qiyametê jî wê ezab ser we de werê. Belê. Gelî temaşevana Em vê ayetê jî bêjin û bes e. Suretê Furqan ayet 27 û 28. Suretê Furqan ayet 27 û 28. Ya Muhammed vê jî bi bîr bêna. Ve yewma wê roja ye'azzu zalimu ala yedeyhi zalim Destê xwe gez dike ji qehra. Destê xwe gez dike û yeqûlû dibêje, ev kafir dibêje, ya leytenî wey xwezîka ku min ittexeztu me'er resûlî sebîlen. Xwezî ku min jî bi Resûlê Xwedê re bi Muhammed re aleyhî selatu weselam min rêya xwe girtibana. Ez jî li pey rêya Resûl bama. Wey xwezîka, wey xwezîka Ez jî bi Resûl van were were. Firdewsê bi xêra te îro me gelek ayet me anîne bîr ha were. Aferim. Gelî temaşevana ev Firdews îro bi xêra wê me hinek ayet xwe Teala anîne ser ziman me bi bîr kirin. İnşallah wê ji İslamê re ew jî xizmetê bike. Naxwe roja qiyametê evê zalim yanî ê ku muxalefeta Xwedê û pêxember kirine û qanûn û nîzama Xwedê û pêxember qebûl nekirine ev bûne zalim. Êdî evê zalim roja qiyametê ji qehra destê xwe gez dike û yeqûlu dibêje ya leytenî ittexeztu me'er resûlî sebîlen wey xwezî ku min bi resûl re yanî bi pêxember re min jî rêke xwe girtibana ya weyleta wey xwelî li serê min û leytenî xwezîka min Lem ettexiz fulanen xelîla, Xwezî ku min filankes nekiribana dost û heval û serok û mezin û pêşîvan ji xwe re. Yanî biya Xwedê nake, biya pêxember nake, diçê biya yekî dî dike. Li pey şopa yekî dî diçê, ava kire mezinê xwe kire xelîl, kire dost, kire serok, kire heval ji xwe ne. Îdê bê wey xwezî min filankes nekiribana dostê xwe. Filan xwezî el pey rêça filankes neçûbama. Wê destê xwe gez bike ji qehra. Lê feyde nake. Ê îro em muxalefeta pêxember dikin û em diçin li pey qanûnê Ewropayê layîqliqa wan, demokrasiya wan, komunîzmiya wan, sosyalîzmiya wan, İstanbul Sözleşmesiya wan em diçin wa dikine dostê xwe. Em dibê Amerîka dostê me ya, Ewropa dostê me ya, İsraîl dostê me ya. Hej me dikin, em hej wa dikin û qanûnê wa têne nav xwe de û em dev ji pêxember diqerin, em li pey şopa pêxember naçin, ava hingî. Roja qiyametê em ê destê xwe gez bikin û em ê bê wey xwezîka em li pey şopa pêxember bana. Benê. Gelî temaşevana. Ayet zehf in bi rastî. Em nizanin em ê kîjanê bêjin û kîjanê nabêjin. Gelî temaşevana Xwe Teala xêra we tev de qebûl kê Xwedê ji we razî bê. Bila îro jî bes bê, îşev jî bila bes bê. Û dîsa em hêvîdar in ji we ku win bi xêra xwe vê sayfa me bişopênin, biecibênin, hevalê xwe dawetî wê bikin.